Deh li kampa Kuştepe ya penaberên Rojava li Başûrê Kurdistanê dest bi xuleyeke perwerdê hate kirin ya fêrbûna zimanê Kurdî û mamosteyê xulê li ser kar û barê xwe û çawantiya wê wiha anî ser ziman. Ev xula destpêkê ye. Hîna jî em nizanin estê va qutabiya van kesa çi ye. Divê pêşî em bizanibin her yek ji wa dikarin di kîja estî de karê xwe berdewam bikin xwendina xwe. Ji vê dûv re em ê em ê çi bikin bê naviya binivîsênin û korsa çê bikin her yek li gor estê ew dixwaze em ê bidinê de. Heta estê çaremîn jî em dikarin bidin. Ku di vê xulê de bêhtir ji sê keç û kur beşdar bûne ta fêrî zimanê xwe bibin, zimanê ku bi salane li jêr rejîma Be's jê bêpar mabûn. Ev roj roja ewil e em tên dersa xwe dibin û berî niha me li Sûrî dibir bes bi rastî ne bi vî rengî bû. Em diçûn derna de weke merkeza bûn li dera bûn me ne xweş dibir ne seraheta xwe bes niha elhemdullah û em bi keyf in û bi va dersê xwe û mamostê me jî saetayî gelekî xweş em em dixwazin û gelekî bielimin û înşallah me feyde jê bînin. Ez weko qutabiyek ji vê zanîngeha zimanê kurdî ez dixwazim fêr bibim ji zimanê xwe yê dayika xwe ya kurdî ji ber ku ziman her tiştê me ye. Eger em nizanibin zimanê xwe biaxivin em nizanin tiştekî ji heyata xwe. Ez hatime xwe fêrî zimanê kurdî bikim ji bo ku ev ziman tiştekî giring e ku em bielimin zimanê dayika xwe. Ev ziman gelekî hêja ye û em niha em niha dersê xwe dibin û waneyê xwe dibin. Ez dixwazim em em xulek bêhtir bibin. Û hêjiya ye em bi bîr bînin ku ev kara bi alîkariya Dezgeha Xêrxwazî ya Berezanî û Yeketiya Xandevan û Ciwanên Demokrat Rojava li Sentera Civakî ya Osman Sebrî bi rê ve diçê. Tevî zehmetiyên jiyanê û rewşa penaberiyê, dîsa va astengana li pêş riya şagirtên zimanên kurdî ranawestin û li gor vê rewşê ew dikanin katekê terxan bikin ji bo fêrî zimanê dayika xwe bibin. Ji ber ziman em in, hûn in û hebûna me ye. Ji bo bernama Ark, Can Bapîr, Qûştepe.